Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Ay ay. Ya ya çend roj ez têm vira ez anî. Ew lawik bi birayê xwe ve tên birayê wî ye ku repê wî ye. Biro ew birayê te ye kî ye? Azad li ku ye? Azad bipirse. Azad. Em dereng man. Saet çi ye? Saet 8 kêm 5 deqe ye. Wa! Filmê me saet 8 de ye. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad, Azad li ku ye? Saet çi? Soza me heye nehat. Erê welleyî ya saet 8 sinema dest pê dike, film dest pê dike lo. Weza jî nabe ya, em ê çawa bikin? Spas birê min spas. 5 deqe me ma. Spas. Erê welleyî. Me em çi bikin? Em jê ve xwe nem hêviyayî bin. Telefona wî kim. Telefon bike. 05 22 Ah. Roj baş, ez Ha, Azad'im. roj baş Azad, roj baş. Kuro tu li ku yî? Hûn dikarin mesajekî ji min re bihêlin, ez ê li we bigerim. Çi? Mesaje wî ye. Kuro! Em li qehwê ne. Benda te ne. Film dest pê dike saet heşta. Ku ye? Dîsa derek mayî, bilêt cem te ne. Kuro, ku yî? Aha, mesaj Kuro em benda te ne ha. Qehwe kiraka sinema tune hemû derê ne. Te bigire belkî ew bigerê. Ta he. Ew zanê ku em li qehwê ne. Ê ma soza me hebû. Yani ew zanê ku em li qehwê ne. Ê mesaj re şan jê re got. Em li qehwê ne lê em nizanin Azad li ku ye. Na. Na li mal e. Nizanim li ku ye. Tu ji ku tê yî? Mal nebû? Ji mal de nebû ew? Ez nizanim soza me li vir a. Yê min jî soza min bi vir a vir a bû lê ka tu ne disa dereng ma ya yaw her dem wer dike ha. Çend cara em soz didin hevdu qe tu car soza xwe nagre. Rast e. Dereng e. Ha ka mêze ke. Xelk dikeve hundir. Dikeve hundir. Film dest pê dike. Em ê çawa bikin ya li ku ye ya? Ha, me saet heşt. Em çi bikin? Saet heşt e, fîlm dest pê kir. He, sînema ye. Nabêjin ev Azad dereng ketiye û Bawer dereng ketiye em o benda wan e. Kuru. Em li benda Azad in lê fîlm ne li benda me ye. Bise bise telefonê min ser. Lê dixe? A a a. Ewe ewe ewe. Alo. Bawer. Ha Azad. Belê belê. Kuru tu li ku yî? Kuro ez li sînemayê me, hûn li ku ne? Law dera meke em jî li sinemayê ne. Kuro film dest pê kir, werin werin. Azad li sinemayê ye. Law kuro kîjan sinemayê ez çima te nebînin? Rojda jî cem min e. Te got em li sînemayê ne ez we nabînim. Tu dera dikî ma em jî te nabînin. Tu kîjan sinemayê? Ew jî li sinemayê ye. Kuro ez li sînemayê me, sînema heval. Sînema çi? Sînema heval, sînema heval li Amedê. Tu li malî? Kuro sînema heval. Li mal e? Azad li mal e? Ne li malî. Kuro sînema heval, bawer. Ha, Azad ne li mal e. Ha sînema heval. Erê. Ê em jî ku derê ne, çima te nabînin? Ê çima ez we nabînim? Kuro ka binêrim, ha tu dibînî ya, dibe sînema ye, ew jî hatiye li sînemayê ya. Kuro zû zû film dest pê kir, zû werin. Ê bilêt çend tane, em ê çawa bikin? Ê erê ji ber wisa ji we re dibêjim zû werin. Ha ka binêre binêre, navenda re. Bêje em li qehwê ne. Ha tamam tamam min te dît min te dît kuro tamam ez têm cem te hadi roj baş. De baş e baş e. Hadi hadi. Çima Îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Ha. Gava ku mirov ji hevdu bipirse bê ew li kîjan cihî ye, hingê mirov cînava ku bi kar tîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yanî bi îngilîzî where û bi fransî où. Bi. Kurdî jî dibe li ku. Li ku. Li ku. Her car gerek li pê ve be. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî wî bibêjin û em lê ne, em her car li yê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dersimê me. Na. Ne ji, li. Ez ji Dersimê me yanî tu ji wî bajarî yî. Dê û bavê te ji wî bajarî ne, tu li wir çêbûyî belkî. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî, wê çaxê tu li bikar tîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Culemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov li yê lê zêde dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Belê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bi kar bîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijîn. We fam kir? Belê. Bijîn. Ay ay. Ya çend roj ez têm vira zanî. Ew lawik bi biray xwe ve tên biray wî ye ku repê wî ye. Biro ew biray te ye kî ye? Azad li ku ye? Azad bipirse. Azad. Em dereng man. Saet çi ye? Saet heşt kêm pênc deqe ye. Wa! Fîlmê me saet heştan de ye. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad, Azad li ku yî? Saet çi? Soza me heye nehat. Erê welleyî ya saet heşta sînema dest pê dike, fîlm dest pê dike lo. Wesa jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birê min spas. Pênc deqe me ma. Spas. Erê welleyî. Ma em çi bikin? Em jê ve xwe nem hêviyayî bin. Telefona wî kim. Telefon bike. 05 22 Ah. Roj baş, ez Ha, roj baş Azad, roj baş. Kuro tu li ku yî? Hûn dikarin mesajekî ji min re bihêlin, ez ê li we bigerim. Çi? Mesajê wî ye. Kuro! Em li qehwê ne. Benda te ne. Film dest pê dike saet heşta. Ku ye? Disa derek mayî bilêt cem te ne. Kuro ku yî? Ha mesaj Kuro em benda te ne ha. Qehwê kiraka sînema tune hemû derê ne. De bigire belkî ew bigerê. Ta he. Ew zanê ku em li qehwê ne. Ê ma soza me hebû. Yanî ew zanê ku em li qehwê ne. Ê mesaj re şans jê re got. Em li qehwê ne lê em nizanin Azad li ku ye. Na. Ne li mal e. Nizanim li ku ye. Tu ji ku tê yî? Li mal nebû? Ji mal de nebû ew? Ez nizanim soza me li vir a. Yê min jî soza min bi wir a vir a bû lê ka tu ne disa dereng ma yaw yaw her dem war dike ha. Çend cara em soz didin hevdu qet Tu car soza xwe nagre. Rast e. Dereng e. Ha, ka mêze ke. Xelk dikeve hundir. Dikeve hundir. Film dest pê dike. Em ê çawa bikin ya li ku ye ya? Ha, me saet heşt e. Em çi bikin? Saet heşt e, film dest pê kir. He, sînema ye. Nabêjin Azad dereng ketiye û Bawer dereng ketiye em Benda wana kuru. Em li benda azad in lê fîlm ne li benda me ye. Bise bise telefonê min ser. Lê dixe? Aa aa aa. Ewe ewe ewe. Alo. Bawer. Ha Azad. Belê belê. Kuru tu li ku yî? Kuro ez li sînemayê me hûn li ku ne? Law dera meke em jî li sînemayê ne. Kuro film dest pê kir werin werin. Azad li sînemayê ye. Lero kuro kîjan sînemayê ez çima te nebînin? Rojda jî cem min e. Te got em li sînemayê ne ez we nabînim. Tu dera dikî ma em jî te nabînin. Tu kîjan sînemayê? Ew jî li sînemayê ye. Kuro ez li sînemayê me sînema heval. Sînema çi? Sînema heval, sînema heval li Amedê. Tu li malî? Kuro sînema heval. Dengê xwe baş ne. Azad li mal e? Ne li malî. Kuro sînema heval, bawer. Ha Azad ne li mal e. Ha sînema heval. Erê. Ê em jî ku derê ne, çima te nabînê? Ê çima ez we nabînim? Kuro ka binêrim ha tu dibînê ya dibe sînemayê ew jî hatiye li sînemayê ya. Kuro zû zû film dest pê kir, zû werin. Ê bilêt çend tane? Em ê çawa bikin? Ê erê ji ber wisa ji we re dibêjim zû werin. A ka binêre binêre navenda re. Bêje em li qehwê ne. Ha tamam tamam min te dît min te dît kuro tamam ez têm cem te hadi roj baş. De baş e baş e. Hadi hadi. Tu çima Îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Ha. Gava ku mirov ji hevdu bipirse bê ew li kîjan cihî ye, hingê mirov cînava ku bikar tîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yanî bi îngilîzî where û bi fransî où. Bi kurdî jî dibe li ku. Li ku. Li ku. Her car gerek li pê ve be. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî wî bibêjin û em lê ne, em her car li yê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dersimê me. Na. Ne ji, li. Ez ji Dersimê me yanî tu ji wî bajarî yî. Dê û bavê te ji wî bajarî ne, tu li wir çêbûyî belkî. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî, wê çaxê tu li bikar tîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Culemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov li yê lê zêde dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Belê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bi kar bîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijîn. We fam kir? Belê. Bijîn. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî dizanî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.